Silav bînerê hêja, bînerê Badînan, bînerê bernamê Stûna Miraza. Eva min hûn geştine xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraza ku bernamekî taybet bi êziya wê girêdaye. Bînerê hêja, ê diyar e ku beriya bêjîn di navbera du salan de êzidiyan du kesên herên giring dîsan ku bêgayê xwe yê heyî yê ayînî û yê civakî jî hebûn di nava êzidiyan de êziyan ji dest dan. Yek ji wan jî Mîr Tehsîn Beg, Mîrê Êzidiyan li Iraqê û cîhanê, dîsan jî bêjîn îxtiyarê mergehê Baba Şêx Xirto Hacî Smaîl. Piştî wexerkirina van her du kesanên bêjîn pile bilind mezin di nava Êziyan de û danana kesanên din şûna wan, bêjîn cada Êzidî bûne du beş. Beşek razî bûn li ser danana wan û beşekî herî mezin şik nerazîbûna xwe hember danana wan de înane diyar kirin. Bo pitir pêzayîna li ser rolê Babe Şêx û giringiyayî di nava ayînê Êziyan de niha ji mêvandariya zorberêz Mîr Doktor Hesen Xêro Mîrza Beg paspor û şareza di biwarê Êziyatiyê de. Doktor tu bi xêr hatî bo bernameyê Silam Biraza. Serçava, Silamat, Spas bo qenatê Badênan û karmendê hazir hêra, spas bo cenabê te ji ku îro tam kiriye mêvan. Spas bo te ji doktor. Doktor heke em pêşiyê de behs bikin giringiya hebûna bijîn post an pila Baba Şêx di nava Êziyan de çend e giring e? Bi rastî mensibê Baba Şêx mensibekî gelekî giring e di nav Êzidiya de. Ji kevin de li wextê Şêx Fexir ew merceyê dînê Êzidiyatiyê bû, berî mîratiyê bû teqrîben sed û tiştek sala Şêx Fexir berî Mîr Brahîm babê Şêx bû. Her wisa hemû mileta merceyetê dînî wê tey. Me Êzidiya merceyê me yê dînî li wextê hatiye danan ev edûsetê wextê Şîxadî, Şêx Fexir merceyê ê dînê Êzidiyat bû û profesor bû, bûwe îxtiyarê mergehê ez ser vî cî rûnişt. Vê ca temam pê re sîlsîlayê hat hata gaşta Babe Şêxê îro ku roja êkî 10 qedem guhast çûye ber rehma Xwedê yê mustemir bê berdewam bê. Belê te pêşî de diyar kir ku bêjin yanî Babe Şêxiyatî kevntir e ji mîriyatiyê? Ekîd bêşik çunku ferqeke zemenî wiha ye. Ferqeke zemenî wiha ye. Ew ferqa zemenî piştî Şêx Hesen em ê dibîne mîr. Piştî Şêx Hesen em ê dibîne Mîr Mîr Brahîmê. Em ji mala Mîr Brahîmê Xoristanî ne. Mîr Brahîmê Xoristanî wê bûye mîr, di pê re kurê wî hatî em ê dibêjîn teselsuleke zemenî we hatî, fişweke zemenî ya nîveka wan da çêbî. Piştî hingî Derwêş Adem, piştî Derwêş Adem em ê dibêjîn Mîr Brahîm û li pê Mîr Brahîm wê hatî Şêx Mehmedê Batinî û di pê re teselsul wê hatî hatiye gaştiya Tehsîn Begê. Û ev mîratî ji wê fetrê, ji wê qonaxê jî ew berdewam bûye. Teb'en di hindek feteratê zemenî de tesîrek ku li wan jî hatiye kirin, li wextê dewla Ebasiya we hatiye kirin û li wextê dewla Osmaniye jî we hatiye kirin, Sefewiya gelek zerereke mezin wa li mîliyet Êzdiya we kirî, li Behdînan, li Soran, li Mûsil, li hemû devera li Şêxan, li berdewam bîne zerereke geleke mezin. Û ew mîrnişnîş bi tiriya wan wê hatîne şehîdkirin, kuştin, serdestê wan waliyet Osmaniya û Sefewiya û waliyet Mûsil. Belê doktor bêjîn Babe Şêx piştî weqer ket bi çend rojan divêt ew ciye bête tijîkirin anku bête şûna Babe Şêxekî ew weqer kirî bête danan yanî piştî çend roja lazim hebû. Ew bi xwe piştî weqerkirina Babê Şêx hemû Babe Şêxê çûyîn Û evî jî babe şêx Xwedê bi rehmî ditin 40 roj e. Piştî 40 rojî êzîdî mişawira xwe ken lê xirbên ku babe şêxekî danên. Teb'an min roj dergehî vekiriye ji bina vê malê zuretê şêx Fexir, bina mala şêx Fexir gelek in zav in. Bes çi qabîlî ye û xudan şan bid xwe reşeh ket çû qedexe nîne yanî xwe reşeh ken. Ev mureşehê niho ê xwe reşeh Hindek mas doktor hindek muwasefatê taybet heyne bo baba şêxiyatî. Teb'an muwasefatê başî heyn wê heyn pê ve şurûtet girêdayîne teb'an. Wê hey wextî emrî bite 18 sal û ser re îhtîmal fikreke dikevte fikra wî de ku Xwedanê dikete ciyekî Babe Şêx bi edûset û qesîdê dînî wan çil bi xwe li ulemayê dînî digerêtin, bi xwe kom diketin qewla wan û teb'an xilmetê li mala xwe diketin, mala Şêxadî diketin. Teb'an ev tişte ev Babê Şêxê vê girê de çê dibitin roja digiritin, gelek şolêt êd ayînî, êd êzdiyatiyê. Pê ve girêdayne ê bigehte vî cî. Vîca ew ê dixwesa. Yanî wekî bijîn talibekî ji nû bişte medresê îbtîdaîyê dest pê biketin heta bigeşte mutewesitê û îdadiyê wan jî. Yanî ew dê xwînit. Eva bêşik Bi xwe ilmî peyda kir. Eva ekîde em ê dibêjin gelek wê diheyên ji bina mala emrê yên bite heft sal heşt sal mutabea van şola dikin. Dibînin mala wan, babê wan, deyka wan et canê bê tirêka dînî de çin. Ew jî li pê fêr dibin. Ew bi xwe danêtin em bêjin armancek da ebgehta wî cî. Taban eva tiştekî ez bêjim maşêwan e û dest dest pêka vê şolê dibikin û pîroz bitin hişê vê şolê bikete min memnûn în. Eva ji maşêwan e sîwa bigehta mensibê babe şêx negehtê eva taban cidê wan e. Lazim li rêka cidê xwe bikin û xizmeta êzidiyatiyê bikin. Yani bite babê şêx ne bite babê şêx dibit xizmeta cidê xwe bikin xizmeta miletê xwe bikin. Taban em ê dibêjin ev şêxê Şêx Fexir mewcûd in. Ê Sivnê mewcûd in, li Şingarê mewcûd in, li Şêxkat mewcûd in, Bêvanê mewcûd in, gelek cî êzidiya rubema li Tirkiya wê tên, li Sûriyeyê tên, Corciyayê tên gelek li Êzidxanê wê tên ji welatî ji derveyî welatî. Belê doktor piştî wexerkirina mîrî jik û piştî wexerkirina babê şêx şik yanî danana her du kesan mîr bijîn mîrekî nû babê şêxekî nû yanî cada êzidî kire du beş beşek razî beşek ney razî boçî îroke cada êzidî ney raziye li ser danana babê şêx an ku hûn bijîn wekû cada êzidî ser kesatiya wî mirovî ne ew ê ku wî bêye babê şêx hûn netrazîne yan jî ser sîstemê hatiye danan. Te kerem kir te behsê wexirkirina mîrî kir û ew mecalê ferax bi mîrî hêlay. Teb'en şurûtê di mîrî şwît heyn. Mîr wextî emrê Xwedê diket, rubema ew piştî hefta wî taziya wî xilas bitin, çi dibitin deh roj, panzdeh roj muşawereyê xwe dikin, her pirsmîrek heqê wî heye muşarekê bi îctîmaa û û muşaweratê bikin ku em bêjîn mîrekî danî. Xwe reşeh kir bo mîriyetê jî. Bo mîratê mîrekî danî. Vêca bo bo reşehkirina mîratiyê teb'en her binemalek heqê wî heye yekî ji xwe reşeh ketin. Be şurûtê di mîratiyê bê teyîn. Mîr lazim deyka wî ji aîlê bit. Rêz û îhtîram bo şêxê Şêx Ûbekir e, bo şêxê Şêx Evdilqadir e, bo şêxê Şêx Simaîl e. Teb'en me behsê şêxê Şêx Simaîl jî kir. Êzidî Mîrza, qayîd bû û mîr bû û walî jî bû. Ew a kirî em dê ji vê qonaxê borîn. Bes em dibêjin taybet mîr nayête danan heke deyka wî ne ji aîlê bitin. Boçî? Çengu deyk wextî rat bite kiçkok et aîlê da hendek sîfatê et aîla xwe yanî em ê dibêjin wîrase ye, ucax e, ji ucaxa xwe li ger rat bin. Ew ya ji xaric, ji xaricê aîlê tête di nav aîlê de ew adat û teqalîdêt êt ucaxa xwe Şêxê Şêxûbekir e, Şêx Evdilqadir e ên te di aîlê de. Pat daimen em dibêjîn xal, sera dikişte xwarda serî dikişte xwala. Bes taybet em ê dibêjîn mîr ji aîlê bit taban giringtir e û meqbûltir e û hêba wî bitir e taban. Mîr wextî tête dana taban bi raya êzidî em reşeh dê xwe reşeh kin, êzidî dê wî mîrî reşeh kin, ne em dê xwe reşeh kin, ne ew dê xwe reşeh kin. Wextî mîr tête reşehkirin, ji rayê êzdiya tête reşehkirin. Ne ji xaricî îtarê êzdiyatiyê bitin. Ne ji xaricî îtarê. Baş e, mîrê nû hatiye danan ser çi esasî hate danan? Aya êzdiya reşeh kir yan jî wekî te gotî îtarê teng de hate reşehkirin? Ew bi xwe îtarekî teng de hate reşehkirin. Îtîfaqatên nav wan dabûn. Gelek em dibêjin mesela îstîdaa mirovê dixwe nekirin. Ji xaricî mesela dibêjin Şingarê, Îşkendalî. Rubema em ê dibêjin ev temayeke di aîleyê de, temayeke di mîratiyê de. Ew dibêjin daîmen yanî ji xwe dûr kin. Bes dûr nabin. Ev mîr mensib e. Bes mîr ucax e. Ucax ferqa ji mensibî. Sibê rubema êk ji Şingarê rabitin bite mîr. Bes mîr e. Bes mîr mensib e. Di wextekî de sê mîr wê hatine danan. Di wextekî de sê mîr wê hatine danan. Êk Hesen Beg kurê Mala Xerz Begê bûye mîr. Di wextî de Evdî Beg ji wê bûye mîr û Casim Beg ji wê bûye mîr. Di wê fetratî de wextî Elî Beg li sala 1832 hatiye kuştin bi destê waliyê ê Sora, em dibêjin Mîrê Kora, Mihemed Rewanduzî, hingî birayekî wî Silêman Beg wê bûye mîr, em zuretê wî ne, ê Kendalê zuretê tûne, ê Cerrahiyê Şingarê. Lê piştî wî Casim Bekwê bûye mîr, lê tamayî we hatiye kirin û em ê dibêjin destekî ketiye navê kurmam kurmamî kujitin ser sultê. Hingî Casim Beg Hisên Begê kuşt. Û Hisên Beg wê ketiye sicnê li wextê dewleta Uthmanî Şêx Nasirê bavê Şêx ewî ew Mîr Hisên Beg wê xilas kirî sicnê çengû Zerîbeke malî, cezayekî malî havête serê, ewî ew qabilî nebû û wî malî bidetin, bi xulgeriya navê ziyaş nedanê, lê Babê Şêx çû îna derê, ey bi qewet bû Babê Şêx, Babê Şêx Nasir xudan şiyan bû, hêve hebû, keremeke li gel bû, yanî keremeke hindaye li gel bû û ewî wextî ewî Babê Şêx Nasir mîratî û Babê Şêxî we li gelêk birî, bes ke wera birîne vê miadelê çawa bileks e. Mîr nikare herdu menseba bi rêve bed. Wextî mîr miritin babê şêx herdu menseba bi rêve dibed. Bes wextî demê ê babê şêx emrê xwedê biket lê en mîr nikaritin herdu menseba bi rêve bed. Boçî? Lê en mîr ne bi dînî ve girêde ye. Ekserîya hemû diyanetê êdîya li alemê taban bi mercîiyê ve girêde ye. Em nemûnekê diînîn bo mercîiyatê dînî. Niho em dibêjin mergeh Nîveka Êzîdxanê ê Sivn e. Vatîkan merci'ya ya feleyt alemê xirê ye. Em bêjin Ezher merci'ya Sinna ye. Necef û Kerbela merci'ya ya Şî'ya ye. Û ji der merci'yê dî dinyayê de mewcûd in gelek in. Bes ka vel minteqa me yanî dor û berê me li Şerqil Ewsat û van e di vê minteqê de me behsê van diyaneta dikir. Heta wextî Yehûdî ya Qudis merci'ya wan e. Lê îro Sîraek li gel kirin. Sîraek li gel ereba kirin ku ew bi zivirne cê ba û bapîrê dixwe. Vêca eva tiştekî em dibêjine te em lazim em em yanî em dîrokê de em vê vê axê biparêzîn. Bo jî dê parêzîn ev çî ev tifaqê ne bi sîlahê ev tifaqê ev başiyê em îro wextî êkî hilbijêrî bi raya êzîdiya û ew şexse bêt çî mîr bit û çî bavê şêx bitin, bêtin li wî cî rûnêtin dê hêva xwe bitin, dê qewettir bitin û êzî jî dê razî bin, êzî jî yek nebin. Bo çi îro net razî bûn? Yanî pirsyaram ew bû bo çi îro kir net razî bûn êzî ser danana babê şêxekî? Em got ser kesanê wî wî kesî bû ku bûye babê şêxî yan jî ser aliyet an sîstemê danana wî da? Teb'an yanî em dibêjin yanî heqîqet şari'a diyar e, tiştî mekşûf e. Ew rayekî ferdî bû û rayekî hindek eşxasa bû ku ev babê şêxê niho hatiye dana. Ferq nîne nik ma. Heke ew xelka birê ewan nav xwe de ev hesab kiriye ev şola ku babe şêx hilbijartin. Bes wextî xelkekî ji dervey dergehê ê camîê ku êzdiyê Çingarê xir hatîn ku biçine jorê nehêlan. Xelkê mucemea Mehetê nehêle, ê Sivlê nehêle, ê minteqa Şariya û Beedrê û Êsiya û Rêz û Teqdîr Berkendî û Binkendî nehêla kes bişitin. Ewan hendek eşxas wê şexs kirîn wê çûyne zikê qaîde. Vêca em dibêjîn îro şara Êzîdiyatiyê eve sebebê hindê bû ku Êzîdî jêkvekirin. Ev sebebê hindê bû. Baş e gelek cara behs kirin me ser torê komelatê Facebookê de jî got ku ew çûbûne qaîde û pêşdar bûn qaîde de şik ew ê tu bijîn xelkê me Şingarê an gelekî dî. Tu yê dibêjî îro ka neçûbûne jor yani pêşdaş nebûyîne rê li wan hat girtin. Ez bêjme birayê xwe û bêjme temaşevanê êd guhdar. Taban ewan ew şexs navê îstîdaa kirîn ku hazirên li qaê ê wan diviya. Çend keseke rêz û teqdîr bo wan ê di Şingarê wê diînayn ka et kanalê ra derkevne derê ka ne xelkê Şingarê ye. Bes li ber derî bi seda bi 150 200 mirov bitir xelkê Şingarê şexsiyat Ricaldîn serokêt eşîreta, birababêt eşîreta, şexsiyatêt menevêt navêt we bin şêx, pîr, çilegir xir li ber derî bû nehêla bêne jorê. Û em ê dibêjîn yanî eva me bi çavê xwe dît teban eva kenalê wa şahid eyan sora vîdyo ya neşirkirî ez ne ji xwe dibêjim eva îlameke îna derê çi Facebooka bit çi bi kenala bitin. Baş Doktor Mîr dibêje te wekû hatiye diyarkirin kenala de hatiye diyarkirin Mîrî got biryar biryara min ez mîrim ez ê biryarê serdem. Aye biryar biryara yê bi tine ye yan jî divêt bijîn mişawerata li gel mezêt êzdiya biket, mezêt êzdî pêşdar bin wan mişawerata de bo danana babê şêx? Yan jî ew tiştekî bijîn saxlem e ku mîr qerarê bidet û xilas ew e. Ew bi xwe. Yanî eva heqîqet e li hemû. Niho tu muxtarekî biçiyê gundekî danê heker şeş mirov razî bin û du mirov net razî bin muxtar dê te danan. Heke şeş mirov net razî bin du mirov et razî bin îhtîmal bê te dana û nê te dana. Birnê eva merceiyeke dînî ya êzîdiya ye. Biryar ne biryara mîrî ye. Biryar ne biryara çî mîrêt hatîn heta Tehsîn Begê. Lo îro ciwamêrî hazir dibêjin biryara min e, eva rayê wî yê şexsî ye. Bes em van bişîne rayê êziyatiyê û alemê wan çu cara mîrî em bêjîn li wextê Tehsîn Begê. Baba Şêx xeto hate danan. Tehsîn Begê biryar çu cara nedeye, ne biryara mîrî ye. Mîr wextî wî demî de wextî bavê Şêx Xeto hatiye danan li Mûsil di qaekê de êdê Şingarê, êd welatî, hemûm Êzîdxan li wê derkê kom bû. Ew şexsiyatêd Êzîdiya her minteqekê hindek lê xir bûn û mureşşeh li wê derê bûn. Ew mureşşehne Wextî li wê dekê razî gotê gelê Êzîdiya ev ne mureşşeh in. Teb'en û va mureşşeha lazim êkî hilbijêrî. Tehsîn Begê li wî wextî got ew dengê xwe nade te kesî da heker êdî dernekev nederê di dilê wan mînitin. Got biryar biryara we ye bes mîr pîrozî diketin. Bes ya mîrî babê şêx pîrozî diket û em ê dibêjîn yanî tezîqê ser diketin, baweriyê tîqê didetê. Teb'en babê şêx wextî em ê dibêjîn bite babê şêx û mîr pîroziya wî diketin. Teb'en babê şêx tekrîmeke Mîrî diketin îhtîraman bo pîrozbaya wî. Belê li Şingarê şik Doktor me dît ku kombûnek hate kirin ji aliyê serok bêjin eşîrê Êzidiyan yê Şingarê rewşenbîra rîspî û maqûlê bêjin Şingarê pîr û şêx çilegir feqîr yanî ji mecmuaka mezin ya Şingarê xir bûn û kombûnek kirin li ser nerazîbûna xwe. Ew kombûne te çiha dît? Ew kombûne teb'an birnê ev red fi'le wê ya wextî ciwamêrî Hazimî nehêlaye bi xelkê îstîd'a wan nekirî neçûne jûrê. Em ne ji kesê nî. Ev teb'an bernameceke dinya xirdî û îhtîmal dê gudariyeke te ve heqîqet e. Her her tiştekî fi'lek red fi'l wê heye. Teb'an wextî çûyîn hazir bîn nehêlayî biçin teb'an ew babê şêxê Hazimî û cemaetê danay teb'an bê raya Şingarê û Êziya bîye. Êzidî heke ço bene Qaîde wextî ew babe şêxe hilbijartî teb'an ew babe şêxe kî bit ferq nîne nik êziya xir ra. Çî Elî bi Cwamêrî çî Ezam ba çî Ferhad ba ferq nîne. Bes îro ewan îtarek hîzamek bazinek dane çend kesek bûn û êzidî dane alî dî nehêla bên babe şêx hilbijêrin. Ya giring ku Êzidî îro ne dirazî ne ew mu'temere çêbû ji ber nehazirbûna wan ku bavê Şêx Danay bê raya wan û ewan ke dibêj di şer'iyeta wan nebîye dengê xwe nehêla daye birin ew in heq in. Ekserya ya Şingarê em diqaribîn 65 li sedê Êzîdxan Şingar e. Rayî rayê Şingarê ye. Çengu bitir çengu ededê wan gelek e. Çilegirê Şingarê bitirin, ilimdarê Şingarê bitirin. Em bêjîn ilimdarê wan bitirin, serok û eşîretê wan ciwamêr e, ew bitirin ji welatî. Lê îro ew ji xudan deng in. Ew mecbûr in bên dengê xwe bidin. Heqê wan e bên dengê xwe bidin. Wextî rêz li wan negirtî, teb'en ew heqê wan heye ew mu'temerekî, ew mu'temerê danay nerazîbûna wan bû û heke Teb'en hesib me gudarê kirî û axiftin hatî, ewan tewcîha ku wa day ku tercî'a yanî murace'a vê axiftina xwe bikin, ew wextî roja babê şêx danay ku hillek bête kirin ka şurûtê wan çî ne bi wan virê kirîn, lazim ser wan şurûta anş heker. Hazimî Cwamêrî, An ewê miclisa babê Şêx danay bi raya Şingarê nekin rubema red fe'lek wê hey karê bi xwe Yanî metirsiya wê çende heye dîsan wekû bijîn danana mîrî sê du sê mîrek bêne danan an hatine danan du sê babe şêxek jî bêne çêkirin? Ez min gelek yanî berî berî hilbijartina babê Şêx û wan Min dayîmen roşenbîra û cemaetê û dîwana min digot, Teb'an heker bigo êzdî nebine êk sewt û neçin dengê xwe nedin, rubema bitin ji baba şêxekî dête danan. Ev ekîd e. Bi çend metirsî ser bijîn paşeroja êzîdiyan yanî ji alî aynî ve ji alî civakî ve? Teb'an eve neye baş e bo me. Û êzdiya jêk vediket. Êzidî dibine parçe parçe. Lê li ser Babê Şêx tu cara ev tişte çênebiye. Yanî Êzidî bine parçe. Em dibêjin rêz û teqdîr bo Êzidiyê Georgia, Ermînya wan sewtêt xwe yê dayne kakê mekşûf e taban. Ê Tirkiya, Êzidiyê me ê çûyne ji derveyî welatî ê muhacir û xelkê Şingarê taban raya wan e. Belkû Baba Şêx ne Baba Şêx bi tenê meselê Kurdistanê ne Iraqê bi tenê belkû yê cîhanê hemû yê xwe bite Babê Şêx. Kî yê bite Babê Şêx? Me divêt ev şola nête kirin, evê şolê çareser ken lê xir bineve û hemû Êzidî û ew mureşehne bên careke dî dubare ken ke yanî ke ev rayê min e. Gelek carî întîxabatê dewleta yê diyaneta wê hatîne hilbijartin dubare kirî. Ev ne îro ne ne yanî ne em dibêjin ne kêmasî ye. Careke dî întîxabat bêne kirin û Êzidî xir lê xir bin. Çengû eve mişkîla Êzdiya. Heçî Êzdiya bi xwe hilbijart sibê misteqbela ew mişkîla Êzdiya ye. Bes ez di wê baweriyê de me çî babê şêx bêt rûnêtin şolê xwe yê ayînî û Êzdiyatiyê bi rê ve dibetin bi serbilindî û bi îman û ol û erke. Doktor demê me ji te me bijîn dîtina te misteqbelê Êzdiya ko ve çi de niho hebûna Dusê Mîra hebûna arîşên ser baba şêxiyatiyê Şingal heta niho ye hoye bi tirş 3000 keç û jinê Êzdiya dimayîn awareyê divan derka de yanî bi dîtina te Êzdî berf ko ve çi ne? Îro birnê em dibêjin heqîqet em miletekî bêşivan ê. Ev heqîqet e yanî ez ne ji xwe dibêjim. Êzdiya kes no bêjme te êzdî tone wêne hezar no milyona beşer dê gudara me ketin. Em axiv neke heqîqet em dibêjin em êzidî ya Xwedê birêve çin êzidî. Boçî lê ne tifaqek nehatiye danana. Mîrê mîr nehatiye danana, hêj nehatiye danana ne bi rayê êzdiya û ne bi tifaqekê û ne êzdî hazir bîne. Heker mîr bête danan eb tifaqa êzdiya û êzdî lê kom bin û bi xwe mîrî hilbijêrin, ew ew mîra ney xema xaricî bazinê êzdiyatiyê ye. Ney bi xema kesî ye. Milet wê heye. Bes êzidî wextî mîrê xwe datnên, mîr bi qewet bitim, ev miletê xwe milet şik qewît bitim mîrî. Bes wextî xarî êzdiyatiyê mîrek bête tensîbkirin ew babe şêx êzdiyatî zeîfe dibitin. Û ez nemûne ji bo birayê xwe bêjim. Li wextê Babe Şêx Xeto Xwedê birehmînitin, hingî li wextê hikûmeta berê bû, li wextê nîzamê berê tehmek bi wan hate kirin ku neve yê li gel Kurd da. Wextê Babe Şêx dîtî wê li gel mureşeha wan navê tê de, hikûmetê got em qebûl nakeyn, eve aîleke wa li gel Kurd da. Tedexil tê kirinê mesûlêt Êzdiya ê li gel wan, gotê eve şanekî Êzidiya ye, eve şanekî Êzidiyatî ye, ne, ne şanekî siyasî ye. Ne şanekî siyasî ye. Eve meseleke merceiyê dînî ye, me ve girê de ye. Got mazel eve merceiyê dînî ye, me îlaqet pê nîye bi xwe danê. Ser, yanî piştî munaqeş û araêt wan, raya wan kevte ser Babe Şêx Xeto. Doktor Pisyara Dumahiyê dîtina te hilbijartina Babe Şêx şik meseleke siyasî bû? Ez bêjme birayê xwe hilbijartina bavê şêx ez bêjme te ya mîrî û ya bavê şêx hilbijartineke ferdî bû. Yê ferdî bû çend kes bûn sîwa siyasî bin ne siyasî bin lê ev egerê di van ezbabê di van şola êziyatiyê zeîf dikin. Lê îro me divêt êzidî bikevine gerêk û dengê xwe digeyme van cihê de û van kesatiyê êt Facebooka vedikin êt ewa vedikin rica en bes êkûdû taan ken bes axivnêt nexweş bijne êkûdû eva jêkvebûna me ye eva kêmasiye bo me ev axivnê ne dirust û ez Careke jî dubare dikem, ez çavê wan xira maç dikem ê van kanala wan vediken û û fîsbûka wan axivnên nexweş bêjin rica em çu carî dî van şola neken de êzdiyatiya we bi qewî bitin û û şolê xwe bi rêve biben. Her wisa supasiya birayê xwe dikem ku îro em kirîne mêvan li vê ewê û supas bo Elê spas bo Mîr Doktor Hesen Xêro Mîrza Beg ku paspor û şareza di biwarê êzdiyatî de ku tu îro mêvanê me bûyî. Gelek spas bo te Doktor. Spas bo birayê min. Bele bînerê ji hêrka dinya dimaye vê xeleke ji bernamê stûna min ra zata xelekeke dî mêvanekî dîr bin çavdêriya Xwedê bin. Esmanê, esmanê.